nijadperestiya ku li hember Kurda têkirin nû nîne ji mêj ve nijadperestiyeke tund û tûj heye lê di van demên dawîn de ew kesên ku postên wan bilindin têne naskirîn weke Îlber Ortayli weke Bengî Başer ku her di jî profesorin ew kesên ku êdî fosîlên kevnin bi gotinên xwe tesireke zêde li civakê dikin ewana bi avayeke eşkere li hemberî Kurdan nijadperestiyê dikin Îlber Ortayli dibêje ji bo hişkesaliyê qaş û pêşniyazekê dike dibêje ji bo wekî jî di navbeyna Dîcle û Firatê de ew gundê ku hatine valakirin bila Tirk lêbêne bicîkirin lê ev Tirkên ku li Uygur û li Tatar û li gelek cihên din lêbêne bicîkirin da ku cotkariyê bikin rê bi vî avayî li pêşiya hişkesaliyê bête girtin Îlber Ortayli bixwe bi hesê xwe jî kesekî Tatar e tenê bavê wî gora wî li nava Tirkiyeyê bixwe jî jiyekî din hatiye û vê gotinê li hemberî Kurdan dibêje li hiladin Bengî Başer jî profesoreke jineke berê di nava CHP de bû ewa heqereta li Kurdan dike suretek parve kiriye dibêje ji bo yani ew enerjî û keda ku hûn ji bo tunekirina heywanên li kuçeyan xerç dikin ji bo ku hûn vana ji holê rakin xerç bikin bi avayekî nazîst nêzîkî meseleyê dibe nijadperestî gelekî zêde ew birader jî formaya Amed Sporê li ser merheba merheba fikirî ew profesor ew kesê naskirî ku li hember Kurdan bangeke nijadperestî dikin netewperestî dikin Evano pêşî ez silavê xwe ji hemû Kurdistaniyê ra Kurdê bi şeref ra dişînim ew tenê van faşîsta bi xêra Kurdê me xayîn îro li me zilmê dikin mesela Mezopotamya welatê Kurdayê hinek jî derketine bi qafê van bêaqila bêmêjiya derketine mesela ev xwe zaza me dibe zaza ne Kurdin yani di nava Kurda perçe dikin ez hemû serokê Kurda liderê Kurda Bafıl Telebanî Celal Telebanî ez özellikle ji wan rica dikim em Kurdin em tornê Pîr Seyîd Rıza ne Şêx Seyîd ez te ra bêjim atê me pir îsanê degelî ne pir şereflî ne bira Kurd bibin yek li qarşî van em bê van Tirkê faşîst çepê Tirka bira bi wan nexapin û Kurd bira bibin yek û ji qelbê Amedê bi rihê Amedê ez Kurdê bi şeref di serî da Birêz Demirtaş ra ji hemiya ra silav û rêz dişînim heta teva Kurdistaniya her bijî Kurd û Kurdistan her hebî ew helbet nêrîna biraderekî em niha wî fotoyê bibînin ew fotoyê ku ew xanim Bengî Başer parve kiriye û li ser jî nivîsiye dibêje ew keda ku hûn ji bo tunekirina heywanên li kuçe û kolana niyê serbixwe xerç dikin ji bo van xerç bikin çend kesin weke hûn dibînin di sûret da rûdênê Kurda li ser e û Kurdan weke cisnekî weke beşeke jêrmirovahiyê bi nav dike ev birader jî ciwanên Kurdin ev kuçe biçikî çend çayxaneyên Kurda hene ciwan wiha lê rûdinin merheba merheba em dikarin te nas bikin navê min Celal em Şêniyekî ne çi difikirî ew tiştek ku li ser sosyal medya li hemberî Kurda çê dibe we aciz dike hûn çi difikirin çi tîne bîra we çawa nayîte bîra me dinama Şêx Seyîd û kalên me zilmal me kirin îro hes dikin îro vê zilmên dîsan me bikin ama ne gençlika îro em gençlika Kurd em vê nahêlin em vê parêzin em welatê xwe parêzin em qinamiş dikin heta roja Kurdistan ava bibît em ya tola lê vekin spas te jî hayî heye ser sosyal medya ew nijadperestî tu naşo takip nakim gelekî nijadperestî li hember Kurda tê ez ew dikim çend me ez takip nakim gelek spas hêvîdar helbet bertek gelekî zêde ne tenê li ser sosyal medya ser sosyal medya jî rast hesabên Kurdan Kurdên ku sosyal medya bikartînin bertekeke gelekî zêde nîşan didin li ser vêkê hin bername jî têne çêkirin her wiha gelek serlêdan jî hatin kirin ji hêla baroyên Bakurê Kurdistanê ve gelek baroyên li Bakurê Kurdistanê di serî da baroya Amedê ya Mûşê ya Rihayê serlêdan bo dadgehan kirin ku hem ji bo Bengî Başer hem jî ji bo Îlber
Ortayli lêpirsîn bêne destpêkirin hêradin hevserokên Dem Partiyê Tuncer Bakiran û xanim Tülay Hatîmoğulları jî serlêdanek gel dadgehê kirin da li hemberî wana doz bêne vekirin lê tişta balkêşe wekû heta niha li tu cîhan li tu dezgeh û saziyên fermî tu lêpirsîn yan jî tu karek ji bo wan nehatê kirin helbet Kurdên ku di nava partiyên din yên cuda hene jî bertekan nîşan didin Kurdên ku di nava AK Partiyê din ku di nava CHP din bertek li hemberî vê yekê nîşan didin mehîm ew e ku ew kesene kesên naskirin li nava Tirkiye gelekî têne naskirin û li ser torên civakî li ser televîzyonan li ser medyayê van gotinan bi kar tînin ku li gelek welatên ez bêjim şaristanî lê heyî medeniyet lê heyî ev gotin bi cezakirin têne bersivandin lê li Tirkiye tiştên xirabtir jî dibin heta niha tu pêşçûnek di vê mijarê de nehatî. Gelekî spas Rawîn Stêrk ji Stenbolê tu li gel me bûyî.